Belê li bernama ku bajar û mirov em li îro mêvanê gundê Melevayê ne. Meleva ku gundekî navdar e. Ev navdariya xwe ku ser zebeş û pêtixayê ser gundora ye. Em ê niha jî ber bi ku Melevayê herin nava gund û hûn jî dibînin ku bin pêşa çiyayê ku serbilind e. Em ê nava Melevayê bipirsin, bibînin û gav bi gav ka ser jiyanê û ser ku gundê wan ê navdariyê çi were rastî me, em ê niha berê xwe bidin. Ser çava hatî, ser sera hatî. Gelek saxbî spas. Em ji bi nasiya te, bi rûyê te kem jî em gelekê xweş bûn. Ser Hatin bûne mêvanê te. Ser sera bê. Gelek saxbî spas. Em ke qewim bo xwe. Em êdî dê ji we. Em hinekî ku ji xwe re xeber din ser karê te piştî em êdî dî li gel te em êdî dê bixwe. Mame Heyder. Belê kerem. Çend sal e tu evî îşî dikî? Hingî ku ev îş bû yanî bav kalê we ji bo re bû. Evo îşa Hema hema 45 sal ez dikim. 45 sal ez dikim ne sal. Meslekê xwe me ji bav kalê xwe da em devam dikim. He. Belê. 40 45 sal te ev işî dikî. Hengî eva tenê ku ne ku lazimiye ser ku ihtiyaca te pere yan jî erê çiqa ku ser derbasbûnê hebe ser aboriyê hebe jî eva reşandina wê avdana wê firotana wê bo te sebreke jî ne wisa. Ê tabii. Te hinekî ser wê ewê çi bêjin ekan berfira xeber. Eva reşandina wê, avdana wê me re meslekek e. Yanî meslekê bav kala da maye ew e. Ê em jî tabî dewam dikin. Ê meslekeke rind e jî. Zêde mesrefa wê jî tune. Ê tabî gelerata wê jî heye. Ê salê du meh sê meha mesela em pê Meşgul dibin yani pê îşê xwe dikin. Pê eleqeder dibin. Eleqeder dibin. Xwedê bereketê bî tiştekî rind e jî. Nametekî xweş e jî. Kedeke şîrîn e. Ey tabî kedeke şîrîn e jî. Bostan jî xêr e yê ku xêrê bike mesela dikare em bêjin xêra xwe bike, xêra xwe jî bike, alvêra xwe jî bike, alişvêrişa xwe jî bike. Eşte yani. Ben. We hingî nav bostana dar çikînandine û piştî wî ji henekî û cil ewtine we desmal ewtine ser serê wan dara. Ji wan re dibên çi yekê ji armancan çi ye? Em dibên ewa reşe em nav da çê dikin. Reşe çê dikin. Seba heywanata mesela seba teyrîka, seba qijika bêmenî qawûna dixin yanî ew dikin, zaye dikin. Bona wê em çê dikin yanî. Em dibên reşe. Reşe, ne wisa? Ey. Reşe em dibêjin. Tirkî jî re dibên hingî qorxulux seba şiba ku mirov e, şiklê mirov e, cilê wan jî lê dikin. Cilê wan jî lê dikin. Yalnız qijik zanin naliftin, qijik zanin cilê wan cansız e. Qijik hingî ajala heywanekî û felaket e yani. Felaket e lê. 200 sal emrê wê heye yê qijikê. Wala zam çend sal ver nizam yalnız diranê wî me neytiye. Li nav zeviyê we de ew ji qewinê we yê ku xira dibin yan jî ku ewinê ku ew ji teyr qijik lê didin yan jî ewê ku nav dezgahê we wî nayê firotan hûn ewê çi lê dikin? Ew ya merivê ku bavêje davêje. Merivê ku bide heywanê xwe jî dide heywanê xwe. Em bêjin yê ku xêra xwe jî bike dike. Yê ku. Ne dawije hîs hata dawije qanalê dawije çoplixê diçe. Diçe ne wisa. Û reşandina wê hetanî ku ji hetanî ku hatine dezgah. Reşandina wê ya mesela biharê direşîne, şûva xwe radike direşîne. Avê re bêjim tabî av dide ku wextê hêşîn dibe em dibêjin kax. Kaxa wê lê dide, gihayê wê lê dide. Ê tabî yê ku zêde emek bidê zêde dixwe. Yê ku zêde emek nede bêxîret be zaten çend mala xwe qeşik naxwe. Mesela niha em bêjin Gundiyê me çend hewa kiriye damla. Mesref kiriye, kiriye damla daha verima wê daha zêde. Damla ser avdanê dibêjin. Damla boriyê doşemîş dike. Em bêjin pê mesela quyî lê daye, sontaş lê daye. Bîrek lê daye. Sontaşê avê dide boriyê, borî jî ser koka wê de damlamiş dibe. Damla ew e. Damla daha rind, vêrima wê daha zêde ye. Mame Heyder berê engî tê bîra me hemiya jî ew gelek kesa jî pê erebê ga û pê erebê hespa û hinek hinek pê direktor re dihatin li gundê gelek dûr dihatin ji zebeş û peytexê gundorê xwe dihatin difiroşin. Hinek ku pera hinek ku ji genim hev diguhertin. Bal we ji çek sehe an na? Belê belê niha jî em qawûnê xwe dibin dibine gunda gund gund digerînin yê diye tora wî heve yê dolmîşa wî heve. Mesela kê ça qedandiye îda ew erebê hespa mespa rabûne ew tune. Dibine gunda dine genim dine pere dine penîr hinek ar tînin. Ya kê ça qedandiye yanî ar jî mesela em bêjin hinek zar tên teyî hine are dêst dane. Min xwe are nedaye min danî qawûnê xwe ser nav ar cega ar geyî dican. Yani min ê jew pirse kir hûn pîvandina wê ça dikin yani pîvandina ji qawûn penîr qawûn genim yani ji pere kifşe. Me bi xwe qawûnê xwe biriye mesela kîlo genim kîlo qawûn daye. 10 kîlo genim hildaye min 10 kîlo qawûn dayî. Ê ew meriv heye mesela tabî qawûnê xwe mîlyonî wek dihesîne genim mîlyonek dihesîne. Qawûnê xwe mîlyonek dihesîne genim 750 dihesîne ew jî heye. Ê tabî mesela min kîlo genim kîlo qawûn dida. Penîr jî habû em bêjin mesela kîlo penîr 10 mîlyon bû. Kîlo ke dida 10 mîlyona qawûn jî pêşa didayî em ê 10 kîlo didayî. Heke 7 kîlo didayî sal didayî. Yani wî şeklî xwe ra dida. Hingî hem gundê we hem jî ku ciyê ku qawûnfirotê we serê rê ye. Vî milî jî du hev nêvçe û nêzikî nehwêt sed gund heye ne wisa yanî rêke ku çe Îranê jî. Çe Îranê em em navne Îranê wekî hindê em tabî. Ji te wê wan rêwîtiya mesela gelek hene ez bawer im ku gelek kes jî û tên dibine mêvanê we pera jî nadin diçin. Hûn wan wan mêvana hûn çar rê dikin ew ê rêwîtiya hûn çar dibînin. Wala ew ê rêwîtî jî em heker mesela merivê camêr ve însan ve wî rêwîtî derbas dike qawûnekî jî didê. Di qawûnê xwe dibe em bêjin wextê me bire gunda mesela me îca deh deqe beriya niha min du camêra me xeber da. Rê de em rêjbera dibînin dinê. Mesela şivana, tabî şivana, rêjbera em dinê bexvana. Dibine gunda em bêjin mesela gundek ez difiroşim. Ew zarê hanê feqîr e. Zar nizanin. Em dine destê zara yanî mêrkê ku xêra xwe bike dike. Yê neke jî nake. Tu bêjî û mêvandarî jî û gihîştina qewina jî. Û xaşî, silametî jî hemû ser kesetiya wî kesî ye, ne wisa? Ser mêrxasiya wî ye. Ser nêrînê ku ser jiyana wî ye. Lê dawiyê de tê ser melevayê çi bêjî? Gelo ser jiyana xwe, ser koka xwe, ser axa xwe? Wele melevayê niha vî qasî meselen çok şikur baş e. Gundê me xweş e, em hev re baş in. Gundê me xerîb tê û tune ne. Mesela gelirata me Xwedê rizqê me dide. Yê bostana. Yê mesela zeviya, yê ku xwe re dixebite, yê xwe re çok şikur ji Xwedê re em bê bela ne. Em temam jî eqrebe ne. Yanî çok şikur em gundê xwe razî ne vî qasî. Gundê me zaf xweş e. Ê baş e mamê Heyder. Gundê me devê golê ye. Dewatê hev em diçin. Şînê hev em diçin. Berê wê yekê gelek bextewar in jî. Hem gundê we ku ser xwe şîna xwe xweza xwe û ji pêşiya wê jî ew xêliya xwe şîn ya ku gola Arçakê ye. Û piçûkta we heta niha hûn çawa gola Arçakê din. Ser ku yanî ser şuştinê ser ku Rûşiştinê, kinşiştinê, piçûkê we diçûn dihatin, hûn piçûk bûn diçûn dihatin. Em piçûk bûn diçûn dihatin, niha gol kêleka me em naçin nayên xelk tê ha nizam kê derê tê pîknîkê em naçin. Berê dûr bûn diçûn niha nêzik e. Niha nêzik em naçin yanî em diçin em kêm diçin. Em diçine devê golê rûdinên yanî mesela Em naçine pîknîkê zêde miletê me naçe pîknîkê lê ji ciyê başqe gele têne mesela têne devê golê têne devê dara devê behrê digerin kêfa xwe dibînin. Na şev roj serê me îş de heta em îşê xwe dikin radibin dibe zistan. Ê zistanê me devê golê çi? Qerisî. Ya rast xeber dikin. Belê li gera me nav ku gundê Melevayê em niha rastî ku kedeke şirîn, kedeke bi rûmet, em niha rastî ku Ayhan hatin. Ayhan gavanî vî gundî ye. Û ji dewarê xwe vê dê daye mexelê em ê niha ji wî pirsin ew ê ser keda xwe, li ser gavantiya xwe, li ser gundê Melavayê ji bo me çi parve bike. Keke Ayhan merheba. Merheba ji Çawan in baş in? Baş xwedî em xêr hatine. Gelek sax bit, xêrdar bit. Ayhan wekî ku em nav gund geriyan, em nav gunda gele rastî tiştê xweş hatin. Ser ku jiyanê, ser ku rûkeniyê, ser dilgermiyê. Lê em rastî kedeke şirîn jî hatin. Ew ked jî gavantiya te ye. Hinekî ser keda xwe, hinekî ser gavantiya ewlê xeber din. Kerem ke. Belê kedeke şirîn e, kedeke bi rûmet e. Şeveqê pênca de derdixin, êvarê şeşa de tîne malê. Saet yanzda de tîne bira ser avê. Ava xwe dixwe heta yekê tê mexel. Yanî kedeke helal e yanî. Şeveqê çe jêrê êvarê çe jorê ca ke. Belê. Tu çend sal e gawantî dikî aya? Îsal wa çar sal e. Çar sal e. Tu ew gawantiya xwe ça dibînî? Çok şükür yani. Tê ser gawantiya xwe çi bêjî? Yani mesela wekî tê xeberdanê kesê ku mesela ku piçûk bixêre yan jî ku neecibîne dibe gelo hema gavaneke şivaneke. Ev hinekî tiştekî hanê şermî ye ew ya rastî şermî ye. Şerefeke mezin e yanî. Lê kedeke şirîn e. Tê ser wê keda xwe çi bêjî? Her kes nikare vê görevê bike yanî. Belê wala san. Ew ne dibêje kê puan e yanî boş bide. Ew xwe bira xwe şem bike yanî. Kedeke şirîn e em dibêjin. Ev ê çar sal gavantiya te tu rastî çi hatî? Çar salê te ça derbas bû? Nekî birêje ax xaş xib. Weleyî rastî çi bêjim em çi amade kim rastî xaşiyê başiyê ev e wekî dinê çeşt Ayan tu dewarê xwe saet çenda dînî mexelî? Saet çenda tu nav gund derdixî? Ez saet pêncî şeveqê nav gund derdixim. Pênca derdixî. Saet çenda tê mexela nîvro? Yanzda da. Yanzda tê. Dewarê te çend saeta? Rûdinê ye. Saet du saet nîva rûdinê. Du saet nîva. Piştî jaka radike. Radike saet şeş û hefta çem malê. Çem mal ne wisa. Belê. Tu wekî dewarê xwe dî mexelê tu çî mala xwe nav zarê xwe nav mala xwe belê belê cana bira me cana. Ew ê birayê min malê ne. Dîtiniya wê malê ew ê ew ê tinekî belê yani berfirenek behs bike. Dîtina wê malê mesela xweş e kêfxweş dibim. Me qurbetiyê çêtir e. Erê yani jin zarê xwe dibînî, aîla xwe dibînî, eqrebê xwe dibînî. Yani tiştekî xweş e yani. Yani tu dibê ez naşime ciyekî dûr û nêzingim jî ew karê ku ez hez dikim ez wê îşî dikim. Ahan hingî çend dewarê te hena heye? 291 dewar. 291. Tu ew ê kedê hildidî yan na? Ez hildidim. Yani ber wê keda te dikeve ji gundî navbera te gundiya çane? Navbera min gundiya baş e wala camêr na zaf baş yani însane baş in yani hazira çêtir ne. Erê wala. Li wekî tu dewarê xwe diçêrînî hingî li vê dirê hem ber bi ku gola Arçakê devber jî heye hingî ku çiya jî hene. Bahara te çan e, havîna te çan e, payîza te çan e, dewarçêrandina te wê derê hingî ew bandor ser dimîne yan ne yani havînê ça diçêre giha gihanekî dirêj em xeber dine. Baharê tabii ki av heye, giha heye zaten hêşinatiye zaten divê bahar ya. Ê havînê çayê baran tune be hemû eşk dibe. Payîzê zaten êdî wextê zivistanê êdî giha eşk dibe tişta erdê namîne yani Her kes heywanê xwe şîv dike ca ke debarê didî yanî ber wê biharê xaş e yanî bihar yanî tabî her der xaş e biharê êşinatî avê baranê yanî xaş e. Havînê tabî heye dîsa eşk dibe yanî bê barantî eşk dibe. Rehmet tune eşk dibe. Eşk dibe. Belê. Dewarê te wekî ku evê çar saliya te da qe dewarê te çolê zan yan na? Yek tenê. Yek tenê. He. Besa wê rojê bike gelo te ça dît, te hingî hest û nîgarê te çi bûn, te çaw xilas kir? Mesela heywana ber doximê me ayrî dikî me yê xwe re bi me doxim ketê golka wê hildî waynî yanî ew esa bû heywan. Ne ez dêm wê rojê besa wê rojê bike. Nayê bîra me hala. Yanî ça derbas bû, te ça ew dît, ça hildianît? Yanî heywan bi me gihanê xwe dike. Tu zanî yê bi yanî ya bernedin. Jê jî malxwiyê mala wê dê ew heywana wê doğum ke bernede. Tu ey agahiyê dibêjî ne wisa? Belê, belê. Belê. Aya nav şivantî û gavantî de alîkarî hene. Alîkariyê we hene. Ew çi ye? Ew seyê te, kerê te, ew xurçikê te ye, ew ê te. Behsa we alîkariyê xwe ji ne ji me re bike. Ew çar sal e dime gavan kem ê kuçê xwe re nebiriye. Belê. Lê belê Kerê me heye wala nanê me dibîne, awa me tîne, ça me tîne, ew wekî din kûçikê me tine wala. Me hê qem nabin yani. Yani alîkariyê te tu lê kêfxweş î ne wisa lê memnûn î. Ey wala çok şükür. İşê xelqê çêtir e yani. Belê me got hingî gundekî navdar e, ew ê navdariya xwe, ew ê navê xwe ji ku hildide ber bi ku zebeş û gundora û pê dixe. Niha ji vê derê ji bal Mamê Xidir in. Ew ê ji me re bêje hem ser jiyana gundê xwe. Yekê jî navdariya gund li ser van pêtixa tê gotin. Li serî da dest ça tê reşandin hetanê ku çandinê, hetanê ku avdanê. Ev kar karê kal û bavê wan e. Ev kar kar hingî ku zû da ku ev destê wan e. Em ê ji Mamê Xidir pirsin ka wê ji ku ser jiyana xwe, ser karê xwe ji me re çi bêje. Mamê Xidir merheba. Merheba. Çawan in baş in? Baş in sağ ol. Tu çawan î? Gelek sağ bî spas dikin. Em hingî sağ bî spas dikin. Me hûn dîtin em kêfxweş bûn bi nasiya we jî. Em jî kêfxweş bûn. Gelek sağ bin. Em ji nav gundê we geriyan, nav hingî ku bostanê we nav pêtixê we geriyan. Ji gotina dibên hingî ev gundana bi navê wê pêtxa tê naskirin. Belê navê. Bi nav wî navê tê naskirin. Gundê Qewna. Melawa gundê Qewna. Tê ser hingî ser wî navî tê çi bêjî? Ev nav ku hat, seba çi ev nav danê da? Ew nav Bav kalê me kiriye o. Belê. Bav kala da qalma ye. Em hê devam dikin. Em dibe biharê em karê bostanê xwe dikin. Em diçin şovê xwe ra dikin. Me ku şovê xwe rakirin hinekî za bû em diçin dendikê xwe dawîjnin. Wala me dendikê xwe wî tê ku hêşîn bûn hinekî bi şilî milî bariya hêşîn bû. Em diçin çapa wê dikin. Çirê tê we derdixin. Wata em çirê tê we derdixin ca tî dibe em dibin avê tînin av didin. Av sixintiya me jî heye. Av jî tune tabî. Ew îşa banî gere en az ne 10 roj cakê avê bixwe ew bostana. Ê em jî 20 roj cakê av didin. Bona wê aha hûrik dimîne. Aha hindek dimîne. Tam nagêjin ne wisa. Ku avê bixwe av heve Herekî bê 5 kîlo, 6 kîlo. Wexta av tune herekî av tu gram tê. Û bona sixintiya me zav av heye. Bel. Yani ku Mamê Xidir hingî ji piçûkta te mesela te got hingî ev kar ji bavê min me re maye. Hê bavî jî kalkî bavî me hema zor ber kalkê te. Yani ji gotina mezinê te wekî te re behs dikin. Ev gundê qewina ku wekî dibêjin. Eva çend sal ev gundana vî îşî dikin. Hewa gunda bêje ma qurmiş vî wî dike heta niha. Nêzikî çend sal e? 6 sal hemin heye. 6 sal hene sal. Erê. Yani bas dikin dibên hê sed yani sed salî dibîne mesela reşandina wê wê dî. Ola bavê me 6 salî wir direşand. Piştî bavê me miriye em direşînin. Ya bu çend sal da hem jî. Yani ya ku tê bîra te 6 sal e ne sal. Ez 5 sal tê bîra 5 salî me çimkî. Reşandina berê ya niha. Nekî mesela nekî berê bike bes hinek ji behsa niha. Wala ya berê Daha zehmet biye. Ew tune biye. Erebe tune bûne. Pê go, pê erebê go, pê cota, pê kotana kirine. Zehmet biye tabî. Reşandina wê ayîne derxistin ancak ayîne ser cadê pê pişta xwe ayîne hatine. Ser cadê kamyon jî tune bûne tabî. Milet jî kêm biye. Wî çaxî daha zor biye. Ê niha daha qolay. Mesela em ereba xwe siyar didin diçin bostan dadin tîn nevira. Em cetûra hatine radikin rojekê radikin. Ama pê ga pê mangê rijê digotin kotan digotin. Belkî 20 roja şûvek dajotin. Em orta 10 deqa da şûvê dajon tên rodinê. Daha daha rehet biye. Daha rehet biye. Erê na daha rehet biye peki hengî ku xewnê we berê yan niha? Xewnê me berê daha rind bûne. Bigihiştin. Daha rind bûne. Daha rind. Xewnê berê me berê av bol biye. Milet kêm biye av zaf biye. Ve bûna wê qewin zaf mezin bûne. Qerpûzê me zaf zêde gir bûne. Qerpûz hatine 6 kîlo, 5 kîlo, 7 kîlo. Ê qewinê me nate 1 kîlo. Av tene diye yanî wisa di ufaq dimîne. Yekî ji tu vî hanî gundî jî hêdî hêdî ber bi ku gelê gund û fire dibe û zêde dibe. Yanî berê ku zevî Çor merva reşandiye. Berê zevî ke biye niha ew zevî biye çar parçe. Erê. Biye çar bira her bir parçeyeke xwe. Tabii seviye. Erê. Û reşandinê meha kêjan biharê hûn dest pê Em beşincî wê direşînin. Meha gulanê yani. Eh meha gulan beşincî wê. Çend meha da digêje? Wala ma çar meha digêje. Nêzikî sê çar meha digêje ne wisa. Heme çar meha rehetê xwarinê. Heta nî çend meha hûn ji vê derê û ser dezgahê xwe difiroşin? Wala heta onuncî em ê beklemiş ki. Yanî nêzikî ku tu bêje du meha tu vira dimînî, sê meha dimînî. Du meha sê meha qarantî dimînî. Sê meha dimînî ne wisa. Ji firotana wê çan e? Wala firotana wê tune. Tune. Zaf kêm. Kêm. Zaf kêm. Sal bi sal hengî wekî ku baran jî kêm dibe, berf jî kêm dibe, hene cara hene cara û ewrayiye zêde tavê jî namîne. Her sal ku mesela hengî genim jî, ceh jî, pêtix jî, zebeşê we jî hene cara zêde ne, hene cara kêm in. Hema hemû ji bêje Sala par çar e, sala îsal çar e. Sala par jî îsal ma eynî ye, değişik tune. Îsal daha qetlixî bû. Îsal qez dote nan tune bû, zera tune bû. Qawûn jî dote bêxêr e. Ew qawûnê vira jî hemû milet çe dişerde tîne. Mesela yekî min xwe re heva çend reva dotîne dibira ew e yanî yê dişerî tê. Yani gotina kesa ji divê mesela hingî ev gund gundekî sembol e ber bi ku pêtixa gundora û zebeşê wê. Dibê ji devra hingî dînin nav dezgaya xwe didine difirotan. Navê gund ji xera dibe qewim min nav Xwe melawa diye tê firotin çi qewînê melawê nîn milet jî xwe lê nake zaf. Bono wê jî kêm e. Firotin kêm e yanî. Belê. Tu evî îşî çend sale dikî? Wala evî îşî ev bêje 30 sale dikir. 30 sale. Çimkî yaşê 50 sale 20 salî me heta niha 20 saliya xwe min başlemiş kiriye. Min çi bavê xwe wan re derbas kiriye min piştî ez dikim da. 30 salî heta niha hingî li jiyana te de çi lê cî ser îşê vî ser vî eşî yanî ber bi ku xaşiyê jî ber bi ku êşê jî yanî ber bi ku keda te jî tevî 30 salî tu ça dibînî? Wala tu roman min nedaye ne min nefsa xwe daye ne qewîn xwe daye ne genim min daye. Lê cake tu ji hingî tu cake rûyê te yê ken hingî tu wê ez ê hingî çi qasa be ji barana min jî kêm be xewinê min jî piçûk derkem ez ê cake ku ser jiyana xwe berdewam bikim rûyê xwe nê ken ji me re biye nexweşî hemo. Belê. Ew hinekî reşandina wê jî hinekî sebr e ne wisa. Sebr e jî. Ne ku hanî lazim ya ber ku aboriyê. Sebr e jî sebr e jî. Merivê me ter xwe direşîne pêro roşmîş dibe. Divê em çi jê hatiye. Em bona wê direşîn. Divê em çi jê hatiye kar e. Yani ev hengî çandeke ji sebeke. Ev reşandinayê av. Xêr e jî ku xelq tê dixwe bê pere dixwe xêr e jî. Zehmetê wê zaf e hemin. Mesela ev hengî rê ye. Gelek kes ji rêvêtiyê dikin vê derê. Û ji qewna evî doş xelas jî didin gelo. Bê pere. Zaf. Zaf din ne wisa. Çon ata. O benê rubam çend ku da qewna bixwe. Millet tê ji vira xwetina sate vê derê hengî ew de xwe kursiyê xwan daniye vê derê. Erê. Tu wan mêvana ça dibînî gelo? Wan mêvana jî em yekî jê re îkram dikin şer jê dikin dixwe. Heke aqilê wan biriye distîne aqilê wan nebiriye pişa dinê diçe. Caka ew dixwin jî diçin e. Lê afiyet in ew em xwe îkram dikin. Ew hengî hûn dibêjin bila Bira devê wan xweş be. Bira kêfa xweş. Misafir e. Em tê yekî jê re jê dikin îkram dikin. Heke kirîne xwe dikirin nekirine jî lê afiyet be. Ê dibe. Te got hingî meha pê gulanê de em dest pê dikin hetanê ku cotmehê jî meha meha deha jî ber bi ku ferotanê em disin. Nekî behsa ku reşandina wê yanî Hûn dendikê xwe ça dawinê çend meha de şê çend roja de û derdikeve çîlkê xwe dide û henek ha dirêj em nek behs kir kesên ku hez bike bila ew jî Tabii. guhê xwe bidê da. Ku germ heve zû derdikeve. Hewa serma ve zaten min xwe tê genî dibe dernoy. Lê germ e zû de zû dide devra. Zehmetê pir e. Ew çîrê tê şîn em hemû qetîn dawîjin. Du caro sê caro tên çîrê tê qetîn. Em av didin zehmetê zaf e yanî. Tabii jî sewa qazanca xwe mermîş pê re rişmîş dibe. Ondan sonra av tinem radima jê nadin. Belê. Tê hingî ser heyata xwe ne jiyana xwe ne gund çinê jî. Yani tu gund ça dibînî, jiyana gund ça dibînî. Mesela gelek kes diçe bajêr ji devra cake ku lê poşeman dibe dizvera gundê xwe. Divê ew hevayê, ew hingê ew bêhna wê, ew kulîlkê, ew bisîmene û cake dizvera têne gundê xwe. Ewa toprax ji zemiye. Bîra topraxa xwe dikin, wilo dewamiş nabin. Yê ku zate diqedîne diçe zarê wî dixebitin wilo xwe ya şemiş dibe. Yê ku naqedîne caka tê topraxa xwe him bîna wî dertê, him sebra wî tê, him gundê xwe de rûdê. Belê em niha ji gundê Melevayê ne, em ê li vê derê Dermexana Gulîstan heye ku jin hem bi nav û bi wata xwe xemla jiyanê ye hem jî bi kenê xwe û xêleke heftreng û xelatê wî gundî dike, wê jiyanê dike, wê erdnîgariyê, wê erdî dike. Min ê Xana Gulîstanê ji pirsin em mêvanê wê ne ji ber bi malovantiya wê, mirov ku jiyana wê ya ser gund yekê jî bi çavê jinê ka yê ser gundê xwe ji me re çi bêjin em ê Xana Gulîstan re ji xeber din. Xana Gulîstan merheba. Merheba ez qurban. Çawan in baş in? Xwedê ji te razî ez qurbana te me. Gelek sax bê spas. Em mêvanê we ne ji ber mêvandarî û malomantiya we spasdar in. Ji wir heta û ser serê xwişka xwe ez qurbana te me. Wele çok şükür em baş in. Ez ê niha ji kurte kurte mêdî di bi pirs û bersiva herin. Tu gundê xwe ça dibînî? Ji gundê Melevayê li bal te xuyê ciyekî ça ne? Wele çok şükür. Tu ji kîsta xwe hetanî ke Bûktaniyê ji Bûktaniyê dêtî hetanî Pîrikta xwe. Te te ev gunda te ça dît? Gundê te ça bû bal? Wele çok şükür ez gundê xwe razî me. Belê. Gundê me çok şükür zaf xweş e. Em jê memnûn in. Ez qîza wî gundî me. Bûka wî gundî me. Ez bûka qîza Hecî Ûs im, bûka Nadir im, Nadirê Têmir, bûka Xezûrê im. Îsal 20 sal e çiye emrê Xwedê. Ez çar jê razî me, Xwedê pêxember jê razî im. Ez malxuyê xwe jî razî me. Çok şikir elhemdullah ji Xwedê re min tu xerawî neyîtiye ji mala xwe jî, ji gundiyê xwe jî, cînarê xwe jî. Ez jê razî me. Îsal 20 sal e Xezûrê im çiye emrê Xwedê, mala Xezûrê ez hatim bûka tenê bû. Min gelekî îzra kişand. Lê niha çoş kir bûye xweşî. Xwedê kur bûk dane, nevî dane, em kêf jî dikin. Gundê me xweş e. Gi mêrg in, gi çîmen in, gi zeyt. De berê bêne çol hebû, azê hebû, biçin hebû. Me ev zarona gi ber serê zeviya me ez dikirin. Lê çoş kir ji Xwedê re niha xweş e. Em ji gundê xwe razî ne. Ne ku hanê û jiyana berê ku erê rast e ku zilm bû, hinekî zorî bû lê karê jinê hê jî zor bû. Erê wele. Yanî Mesela niha jî çiqa ku teknolojî pêş ketiye, çiqa ka û karê we yê berê ku hêsayî bûne, cake jin. Erê wele cake. Bo çeva yanî jin xuyê jiyanê ye. Yanî hûn bi zarekî hûn dihejînin, dimêjînin, dilorûnîn mezin dikin heta nîş ku xortaniyê zewaca wê. Zarê wî ji çi bin hûn hê jî ser destê we ser e. Erê wele hêj destê Ewa ser girêdayê ser çi ye? Girêdayê ser rengê jinê ye. Girêdayê ser wata wê ye. Me gawa din ji me malxê te re ji xeber da me hinekî ji ser malbata we jî jê re çend tişt jê pirsî. Li navbera te Mamê Elî çat taket ku du heval e. Te du hevala ye. Ez ber wê yekê jî we pîroz dikim. We ev malbateke a xweş, jiyaneke a xweş we. Erê wele çok şükür malxuyê xemilandiye. Malxuyê min kurê apê min e ez jê razî ne. Em ev ji birê min e tu jî birê min î em ji hev hez dikin jî. Me tu xerawî ji hev neydiye. Hûn dotman pismam in. Erê wele em dotman pismamê hev in jî. Lê Xwedê xebera malxuyê min ji pê tune biya min jî nedikişand. Erê wele bêmenî çi cihê xweş hebe malxuyê min dê bira têya bilmîş jî. Erê wele ez jê razî me yanî çok şikir ji min hez dike jî. Kurê min jî hene çok şikir bûkê min jî hene. Ez ji bûkê xwe jî razî me, kurê xwe jî razî me. Ewa tiştekî gelek girîng e. Yanî navbera malxê û malê û hevser û jin bê xweş be tiştekî gelek xweş e. Çok şikir xweş e. Ew avayiya malê ye. Ez ça jê razî me Xwedê îsa jê razî. De baş e. Ez a malxê xwe hez dikim. Baweriyê me jî hez dikim. Baweriyê me jê ew ku hêj ew jiyana we xweş hêj dewam bike. Erê wele. Xana Gulîstan hingî me behsa ku zemanê berê kir. Hingî dema berê hûn diçûne zevî biçina jî. Erê Xwedê. Na mesela hingî ku ji direktorê we derketine jî ew ê derketine. Zevî biçina berê ça tê bîra te? Wele ez tê bîra min ez bûka malê bû. Ez şeqê radibûm. Min çêlekê xwe didot. Min der hewşê gêzî dikir. Dîrektor dihate derê malê. Min bêşîka xwe bebka xwe dawîte dîrektor rê ez diçûm. Min heta ê werê biçin dikir min cake bebka xwe hilda dihatine malê. Min çêlekê xwe didot. Min şîrê xwe haweyn dikir. Min cîmê zarê xwe kulfetê xwe dadanî. Kinc min cê wan dişûştin. Cake dibû şeherkekî serê xwe dadan cake dibû min şeveq min radibû bebeka xwe da çûme çolê. Lê niha na. Îda niha bîye xweşî. Bebeka xwîkirî jî bîye xweşî. Mal jî bîye xweşî de çok şikir erdê heta ezmî lezzet heye, xwarin heye, şûştin heye çok şikir ji Xwedê re her tiştî heye. Em ji gundê xwe razî ne jî. Ew tiştekî gelek baş e. Tu ji navbera yanî ferqa gund û bajara ji şehra tu ça dibînî? Na wele çok şikir ez qe saeteke wî gundê xwe Çor salê Îstenbulê bacêr nadim. Na wele. Ji zarê te Îstenbulê ji. Erê çok şükür. Tu çi wûre te ça dît te çi dît? Çime. Ez du zarêm Îstenbolê, ez diçime ban, sebra min nayê. Erê sewa kulfet na, lê wekî din hewa nexweş e, ewra ye, tarî ye, dûman e. Ez înan nakim bême gundê xwe. Erê wele. Kurê min î mezin nahêle. Divê neçe. Wele ez bê wî xebera wî caş pê nebe, ez bilêta dibirim têm. Wira sebra min nayê. Ez gundê xwe hez dikim. Lê gundê me gund xweş in. Îstenbol nexweş e, bajêr nexweş e. Wira xweş e. Axa mêrê ku e, welatê mêrê ku e, awa mêrê ku e. Me ji wê derê hez dikin. Ew ser koka xwe şîn ve ser koka xwe giya ser koka xwe şîn. Em koka mêrê kê derê toprax kê derê me ji wê hez dikin. Ez qurban. Gundê we û ji ber ku dîmena min ha pişta me ji Gola Arçakê. Erê wele Gola. Ji gundê we hinekî bin pêşa wan çiyan e. Gelek kes li vê demê ber bi ku germa vê rojê ber bi ku ew ê ne lê hûn ji niha bayekî hinek ji tê ne wisa û ber wê yekê û bextewar in. Û nêrînê wê jî ji Gola Arçakê ew şînayê ye. Tu ser Gola Arçakê çi dibêjî? Ser Gola Arçakê, Gola Arçakê zaf xweş e. Em xwe re diçine wira piknîkê. Em qîz bûk her dicivin. Em ramoqê xwe didin, em çi hiriyê dişûn, em çi kinca dişûn, em çi cilê cila dişûn, em xwe re îzgarê dibin, em çine piknîkê, heta êwarê digerin, geziya dikin, çax dixwin, yêmekê xwe çêdikin, yêmekê dixwin, êwarê cake têne mal. Zarê me ji xwe re dikevine avê xwe avê dixin. Em kinc mincê dişûn, hiriya xwe mezda de em hiriya xwe didin têne mala xwe. Em dikine cihêzê zarê xwe, xwe re dikine nivîn, davê jinê de a. Hirişûştin jî hingî navbera we û jinê gund û cînara û hevaltiyeke ne wisa. Hem alîkarî ye hem jî hevaltiyeke. Erê lê em alî hev dikin. Mesela em bêjin ez îro hiriya xwe bişom. Ez çim dibêjim me qîza cînarê xwe were aliyê min. Bûka cînarê min tê aliyê min. Ew jî sibê hiriya xwe dişo ew jî tê ba min de yan bûka xwe bide min yan qîza xwe bide min. Em jî alî hev dişon. Ew hingî hevaltiyeke. Erê wele hevaltiyeke jî xwe re zewqeke xweş e. Erê wele. Hûn diçine pincarê jî. Erê wele em diçine pincarê. Wekî hûn diçine pincarê we çi hev wenî We ji biryara xwe, qerara xwe da we digot em ê felan rojê ku baran tune be em biçin. Erê. Ne wisa be. Erê. Ew ê wekî hûn çine pincarê û ji rê da we xeberdanê we. Erê. Hingî derdekî hevala we hebe. Erê. Alîkariyê we dikir we jê re digot. Ça ça ça. Ney bes ew ê pincarçîna xwe jî bike. Wele Xwedê em hê êvarê dirêj ne hev. Em hev re têlefonê ve dikin. Em dê em ê sibê hene pincar. Ya em ê ha herin, ya em ê ha herin. Em ê hene pincar. Ji em êvarê randin karê xwe dikin. Em xwe re yêmek çê dikin. Em temûzê xwe dem dikin. Em ça xwe didin, çi xwe re rê de xeber din, dikenin, şa dibin. Em çine ereziyê xwe re pincarê tînin. Laqirdiya hev dikin. Ew dê te gel aniye, min hindik aniye. Ew dê te gel aniye, min hindik aniye. Em xwe re pê roja derbas dikin heta em têne mala xwe. Êdî baş e. Erê xwe. Yekê jî hingî her gund bi navê tiştekî tê xuya, bi sembolekê he. Li Melevayê jî bi pêtixê û qewînê xwe, bi zebeş û qewînê xwe tê be. Hinekî besa ser wê xebatê bike, hingî kedeke şirîn e. Hem ji gele nav geriyan, ew beravkirina wan, ew ê wê û ji firotanayê bigire hetanî ji ku Ji xwe re ew ê kolik çêkirine ser bi sene ew Sebreke xwe re pê roja xwe derbas. Tu ser wê yekê çi dibêjî? Wele ez qurban. Berê de heta na bav kalê me de bostana direşîn. Qawûna direşîn. Bi zemanê berê av zaf bû, mal hindik bû. Qawûn direşandin, bostan zaf yetişmîş dibû. Niha jî çok şikir erdê heta ezmîn her malekê bûye şeş mal, bûye çar mal, bûye pênc mal. Deja bi wê newê av kêm bûne. Xwe re têra xwe direşînin. Xwe re diçine ber bosta îşê xwe dikin. Mala xwe em îşê xwe zeviyê xwe ekinê xwe biçina xwe dikin. Diçine ber qawînê xwe qawînê xwe difiroşin xwe re pê midala xwe dikin. Roja xwe derbas dikin. Çok şikir ji kar zirar jî ew jî nesîb e. Ya Xwedê ye. Oca ke êwarê têne mala oca ke şeveqê radin diçin. Ca ne em çine hene na gundê me biya gundê qawîna. Yanî Meleva hinekî gundekî navdar e. Navdar e erê wele. A dibe em cara çine cî xestekî doxtirekî cîkî dûr dirê tu mişkune em dê wele em gundê qawîna ne. Bi navek xweş tê naskirin. Ca behsa qawîna dibe qawîn diçe şirînê. Tê dawiye da ji axiftina me hêdî hêdî û. Em ê biqedînin. Tu dawiyê de hez dikî çi bêjî? Bi zarê xwe, bi neviyê xwe, bi gundê xwe re tu çi bêjî? Wele ez qurbana te me çok şikir erdê heta ezmîn ez gundê xwe zaf zaf gundê xwe memnûn. Gundê me xweş e. Gundê me çi çi yecaxek bireşînî çok şikir hêşîn dibe. Gundê me hev re sohbeta wan heye, muhbeta wan heye. Em tev xêrê hev in, em tev şerê hev in. Em yanî tişt em hez nakin tiştek nebaş gundê me derê. Bêlîka me yek e. Çok şikir erdê heta ezmî em gundê xwe em gişk em gik zarê yanî em mesela gundê me gundê ba gişt tev bawek e. Erê wele. Şînê me tev in. Xêra me tev e. Şerê me tev e. Yanî ew çi sohbeta me heye ker re em gite hev in. Çok şikir erdê heta ezmî yanî yek me lafeke xerab e yekî nagerîne. Tiştek la îsan e tiştekî me şaş dibe em cake gişk em xwe xwe ne. Xwe ji dilê hev wekî ku bihêlin cake çi wî Cake dilî dilê hev didin. xweş dikin. Erê wele. Çok şikir erdê heta ezmî ez gundê xwe raz dime. Gundê me gi bax e, gi baxçe ye, gi hêşîna ye. Xwe heta ê werê şer tê tune, derd tê tune, xaynetî tê tune. Na wele çok şikir. Hema Xwedê zane cî sal e. Erê wele. Ne Xwedê em jî yanî gundekî navdar e ber bi ku hevaltiya Erê Xwedê. Hê rojekê rojê Xwedê Xweda zane Quran zane. Ez jî hema hema 51 sal 52 salî me. Rojekê min neytiye zareke gundîkê me şikir çûye şikayet kiriye. Na wele. Xwedê Xwedê heq e yanî me şikayeta gundê xwe jî nekiriye. Çok şikir her re baş. Gi bav in, gi bira ne, gi eqreba ne, gi xwîn e, gi xweda ne. Erê wele.